Weke îro salvegera sêyem ya damezrandina dezgeha Bedirxaniya Çand û Zanistan li bajarê Dêrikê ye. Di 24 Hezêrana 2012 de peymangehek bi navê Peymangeha Bedirxan ya zimanê Kurdî li Dêrikê hat ragihandin û di wê peymangehê de asta destpêk, yekemîn, duyemîn û asta berfireh jî ji bo zimanê Kurdî kurmancî hat dan û hin bi hin kar û çalakiyên wê peymangehê berfireh bûn û karî şaxên xwe li pêncî gundên herêma Dêrikê veke û ji bilî kurmancî, xolên zaravê Soranî, helbesta Kurdî, rêbazên dibistanê, zimanê Tirkî, Almanî, İngilîzî û xolên ragihandinê jî hatin li darxistin û îro piştî 3 salan ji damezrandinê navê wê bûye Dezgeha Bedirxaniya Çand û Zanistan û ji 5 beşan pêk tê. Peymangeha Bedirxaniya zimanê Kurdî, dibistana Diktor Reşîd ya Perêstarî û Firyakeftinan, Mûzexaneya Dêrikê ya Folklorê Kurdî, Pirtûkxaneya Berzaniyê Nemir û Rêxistina çav ya Geşepêdana Mirovahiyê. Li Dezgeha Bedirxan encûmeneka rêveberiyê heye. Her wiha plan ji bo karên dezgehê tên dayîn û projeyên pêşeroja dezgehê tên berhevkirin û taweke îro derdora 9,000 xwendekarî ji hemû as û temenan dwarê zimanê Kurdî de ji peymangehê derçûne. Her wiha dwarê perêstarî û firyakeftinan de jî. Piştî 3 salan ji damezrandinê, hîn Dezgeha Bedirxan di karê xwe de berdewam e. Tevî delîveyên teng yên ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe.